Yani rawşa deruni psikolojik ya asker û polîsên dewleta Tirkiye, rawşa psikolojik ya mirovên adaletê yên dewleta Tirkiye ka çawa tevdigerin. Adaleta dewleta Tirkiye'de nexweşiyekî heye, di mantıqa civaka Tirkiye'de, di rêvebirên siyasî yên dewleta Tirkiye'de wana hemî nexweşên psikolojik, nexweşên derûnî ne. Ji wan re tedavî lazim e, ji wan re entegrasyon lazim e. Çawa dikarin daxilê civaka medenî bibin. Medeniyetê çawa dikarin nas bikin. Civaka Tirkiye, rêvebirên Tirkiye, asker û polîsên dewleta Tirkiye çawa dikarin îslah bibin, medenî bibin. Rêwê rêbazê wî çi ne? 100 sal bi Kurdan re dijîn, ev civaka Tirkiye, ev rêvebirên dewleta Tirkiye çima nekarîn ji Kurdan ders bigirin, çawa nekarîn ji Kurdan medeniyetê fêr bibin. Ya aqasa hatin Bakurê Kurdistanê geriyan, çûn gundan, çûn mîvandariya Kurdan. Çima medenî nebûn? Çima nebûn sivîl? Çima ji mirovahiyê para xwe negirtin? Vana tamamen ji fêrbûnê re girtîne, ji medeniyetê re girtîne. Çünkü 100 sala merû di nava civakê de be, merû ne zimanê wê fêr be, merû ne irf û adetê wê fêr be, merû ne jî ji medeniyeta wan ders derbixe. Ev hemî tê wê manî ku me jî kilît bûye, me jî xitim ye, naxebite. Civak blokê bûye. Ne bi Ermeniyan re dikarin bidin bistînin, ne bi Yunanan re, bi Roman re dikarin bistînin, ne bi Ereban re. Blok bûye. Ev civaka li Tirkiye çawa dikare ji vê rewşa asê derkeve û medenî be. Vana hemî pirsin em dikarin nava xwe de nîqaş bikin tabî pêdiviya me bi sosyolog û psikologan heye. Ji ber vê me gotina entegrasyon bikaranî, yani ev însanên nexweş çawa dikarin entegrê jiyana medenî, jiyana sivîl bibin. Ji sohbetên li ser televizyonê hûn tê digihêjin ku civak nexweş e. Ji pisporê wan, ji analîstê wan, ji rojnamegerê wan, ji profesör akademisyenê wan mirov pê derdixe ku civakek nexweş e. Mesela guh bidin wan, çawa basa pêvajoya li rojata navîn dikin, çawa basa Kurdan dikin. Wanan nexweş in. Kurdê me ê ku diçin demekî dirêj li Tirkiye disekinin, mesela ew jî nexweş dikevin. Tu nêrî asîmîle dibin, ji rastiya xwe dûr dikevin. Dûrketina ji rastiya xwe, dûrketina ji irf û adetê xwe veya îşaretê nexweşiyê ye. Zimanê xwe bi kar nayînin, mesela zimanê xelkê bi kar tînin. Veya nexweşîkî bi ruhî ye, psikolojîk ye veya. Wana re hemî tedavî lazim e. Belkî asteya min ya entelektûelî têrê nake. Ez fehm bikim însanekî çima zimanekî xwe ew qasa xweş, şîrîn, dewlemend, mîna derya, mîna okyanus di cî de dêle, giranî derser zimanê civakekê din ku em bi wan re xwedî problemên mezin in. İnsanekî asîmîle bûbe, bi riza dilê xwe asîmîle bûbe, ji rastiya xwe dûr keve, bê şik û şüphe nexweş e. Pakêta entegrasyona civakî heye, tê pîlankirin ku ev paket mijarên wekî perwerde, kar, leşkerî hemî digire nava xwe. Yek ji meselên ku em dikarin nava xwe de nîqaş bikin, piraniya gerîlayên li serê Çiyayê Kurdistanê askeriya xwe ya li Tirkiye nekirine, beriya askeriyê çûne nava gerîla, ev wextê vegerin gelo ew ê biçin askeriye. Perwerdeyî çi ye? Ew ê kîjan perwerdeyî re derbas bibin? Ez dibêjim însanên herî entegre ê civakê hêzên gerîlan e. Zarokê vî milletî ne pêdiviya wan bi entegrasyonê tune ye. Pêdiviya asker û polîsên dewleta Tirkiye ên nexweşên ruhî bi entegrasyonê heye, bi tedaviyê heye, bi perwerdê heye. Ez wisa dibînim. Pêdiviya gerîla bi perwerdehiya dewleta Tirkiye tune ye. Wana însanên lehengê me ne. Dibe em lehengê xwe biparêzin. Ev însanên fedekar ji bo azadiya vî milletê derketine serê çi, di vegera Tirkiye'de dibe yek saniyekî jî bi muameleyekî bêrometra rûbirû nemîne. Milletê Kurd nikare xwe bispêre wîjdana wê komîsyonê ku piraniya wan ji netewperestên Tirka jî pêk tê. Çiqas civaka Kurd sosyolojiya Kurd nas dike. Çiqas gerîla mafdar dibîne. Em gerîla mafdar dibînin. Em dibêjin vana hêzên heqîqetê ne. Vana adîl in. Li pê rastiyê ne. Wekî civak em dixwazin zarokên me bi rûmet vegerin welatê xwe. Yani civaka Tirkiye eger bixwaze biguhere jî gelo ew ê karibe. Îro hale hazir mesela mirov dibîne ku rêvebirên dewleta Tirkiye komple nexweşên ruhî ne.
memur, askeri wan tev psikopatın, civakeke zombi ava kirine. Çünkü mejî kilit biye, sekiniye. Hebuna Kurdan ji bo xwe xeteriyekê pir ciddî dibînin. Mesela nabêjin. Çünkü mantık mejî heb ya, ew bigotina ya hebuna milletê Kurd ji bo me zerar e. Acaba hebuna me ji bo wan çiqa zerar e? Gelo ev mantıqa me ji bo hebuna milletê Kurd çiqa zerar e? Ew jî insanin, hebuna wan jî mesele ye. Ew jî aynı tiştî ji bo me bibêjin wê çawa be nakokên ciddî derdikevin em ê şer bikin. İslah bûn ev e. Merû bibe xwedî emelên salih de îslah ji salih de atmosferekê hovane hebe merûv nikare entegrê wê atmosfera hovane bibe. Hovîtî heye. Tu müzîka Kurdî godar dikî mesela tê davê ji erdê pantalonê te ji te derdixe. Mesela te bêrûmet dike nava kolanê de tezî rû dike te davê ji kolanê. Polîs tê tiştekî nabêje. Polîs tê ser de ew jî li mağdûr dixe. Girtin dawekî hebe divê dawê da êrişkar nayê cezakirin. Dibêje tedbîra xwe girtiye li hember terorîzmê. Wana hemî qom pîlenê xweş in. Ji wan re entegrasyon lazim e. Entegreyên medeniyeta Mezopotamyayê bibin. Ev gotina entegrasyonê dibe merû zû bi kar neyne gotinek hesas e ji latînî tê. Berova jî marjinalbûnê ye. Marjinal merûv komekî derveyî civakê be. Derveyê rêzê be. Mesela anarşîzm grubek marjinal e. Marjinal daxilê nava civakê dibin navî wî entegre ye. Entegreyê civakê dibin. Entegrasyon û marjinalizasyon. İje em ne marjinalin. Em di nava civakê de ne. Urf û adetekî me pir kevin heye. Divê dünyayê de tu civakek ji me dewlementtir tuneyek û karibe me bihewîne di nava xwe de me entegre bike. Ne mümkün e. Urf û adetê Kurdan, zimanê Kurdan, çanda Kurdan ew qas mezin e ku jê re entegrasyon nabe. Ancak dikare civakên derdorê bihewîne pêşwazî bike di nava xwe de. Cih bide wan. Ev meseleye entegrasyonê dibe merûv hinekî pir zû bi kar neyne, problematîk e. Di aliyê ekonomîk de merûv dikare entegrasyona ekonomîk heye, merûv dikare di ekonomiyê de xebatê xwe bike yek, ew jî cureyekî entegrasyonê ye. Entegrasyona civakî heye, mirov nirxên xwe, pîvanê xwe, prensîbê xwe dike yek û bi hevra dijî. Entegrasyona eskerî heye, dema komekî eskerên serhildêr marjinal tevlî artêşa mezin dibin, ev jî li gorî pîvanê wê artêşa mezin tev digerin. Yani komên marjinalên eskerî wextê tevlî artêşê bibin, artêşê wana bihewîne, ew jî koma biçûk entegrê xwe dike. Ji ber vê yekê qesede gotina entegrasyonê red dike, gotina yekbûnê bi kar tîne. Entegrasyon di tenduristiyê de jî heye. Yani însanên seqet, însanên kemendam ku bixwazin tevlî civakê bibin, ji waran karekî were peyda kirin, ew jî bi şiklekî entegrê civakê dibin. Ji ber ku tu wextê derveyê civakê bimînî, tu dikarî daxilê nava civakê bibî entegrasyon yani. Yani merûv yeketî, yekrêzî bi kar bîne baştir e. Yani civakên Kurd û Tirk li ser hin esasan dibin yek. Mesela Tirk dibêjin qaynaşma, uyum, yani jî îslahat. İslahat hat bîra min. Mesela di destpêka avabûna komara Tirkiyeyê li Bakurê Kurdistanê şark îslahat planî hebûne. Çi bû ew? Gelo cureyekî entegrasyonê ye veya hûn dikarin serkûr bibin. Yani plana entegrasyona Bakurê Kurdistanê veya ji aliyê İsmet İnönü ve hatibû amade kirin, pêşkêşî Atatürk hatibû kirin, ta wê demê ew heta niha jî hewdidin pêk bînin ama ev proje pêk nehat. Cureyekî asîmilasyonê bû. İslahat çi ye? Ew jî ji gotina salihê tê merûv îslah bike. Civakên ku marjinal mane, yan jî civakên ku merûv weke hov dibîne, derveyê rêzê dibîne, merûv urf û adetê wan nas nake ya. Mesela Türk urf û adetê Kurdan nas nakin, her tişt bi wan xerîb tê. Xerîb yani, garîb yani, acêb yani. Ji ber vê yekê dibe em îslah bibin. Ya indimaç hûn dibêjin Erebî de, indimaç. İndimaç hinek pozîtîftir e. Yani bi qasî gotina entegrasyonê ne tûje. Merûv entegre dibe, lê bi şertê ku hebûna xwe, urf û adetê xwe, tiştek ku mirovan dike mirov, merûv wana biparêze. Yani rîca min ew e siyasetmedarê me vê gotinê pir zêde devê xwe da nekin benîşt. Em dikarin Tirkiyeyê bikar bînin wê demê. Uyum bêjin, îslah bêjin. Kurmanciyê wî jî heye. Kewîn heye. Merûv bi heva bikeve, bi heva bihele, bi heva bizelqe.